Her kî ku gura diya xwe nake miyeser nabe. Di vê hêlê de çîroka Eliyê Pûrto û Dêwazê Pîrmûsî ji hêlekê ve dişibe çîroka Filîtê Quto, ji hêla din ve jî dişibe çîroka Ker û Kulik. Eliyê Pûrto jî gurra diya xwe nake, diçe ser Dêwazê Pîrmûsî û Dêwazê xalê xwe heman qederê dijî. Kilama çîroka Eliyê Pûrto û Dêwazê Pîrmûsî hema bêjin hemû dengbêjî stran e. Reso, Şakiro, Mistefayê Cangoranê, Îhsanê Şêrwêranê û yên din. Awaz û naveroka çîrokê û stranê yek e, lê hin tişt cuda ne. Ji ber wê yekê me berê xwe da heremê, em çûn Milazgir û Ercişê. Milazgirê apê Evdirehmanê Hecî Mihemed û Levendê Evdila, Li Ercişê parêzer Mihemed Şefîq me re çîroka ku ji mezinê xwe guhdar kiribûn û bihîstibûn parve kirin. Deka werin ez ji we re wê çîrokê bêjim. Nîveka yekemîn ya sedsala nozdemîn de li herêma Motka Bilîsê navbera Pîrmûsyan û Elîkan de pevçûnek çêdibe. Ji Pîrmûsyan koka malbatekê tê qelandin. Dayika Seyran li gorî şaxê çîrokê yekê jî pîrika wî dêwazê piçûk di bin sîtilekê de vedişêre, dema ku Elîkî dikişin ew jî dêwaz hildide û heman heremê diçin hine gundê din de disitirin, dayik dixebite mala de dêwazê xwe mezin dike. Dêwaz ku mezin dibe, dibe xortekî bedew û benjbilind û jêhatî. Dema ku bav û malbata xwe jê dipirse, dayik jê re dibêje min şopa wan winda kiriye. Rojekê li gerêne şivanê hevalê Dêwaz jê re ew çîroka malbavîstana wî ya ku mezinê xwe guhdar kirine parve dikin. Li gorî şaxekê çîrokê jî Dêwaz bi firgûna ga gênim dibe êş, ji ber dora ar hêrandinê bi yekî re pev diçe lê dixe milê wî dişkêne. Ew jî xwe nagre dibêje tu hema xurtê min î. Tu ewqasî mêr î û camêr î. Elika. koka mala bavê te qelandin. Here tola xwe hilde law. Dêwaz, ga û gênim li wir dihêle û rasterast tê mal. Dikeve pêsîra diya xwe. Dayika Seyran êdî nikare xwe jê xelas ke, rastiyê jê re dibêje. Dêwaz bi 18 kîsan û danzdeh beranan li Bilîsê şûrekî girê dide. Ser şûrê xwe jî dinivîsîne ku parêzvanê feqîr û fiqaran. Li gorî şaxeke çîrokê jî dinivîsîne qisasê serê 25 mêran. Ji wê şûndatir ew kesên ku destê wan xwîna malbata wî de heye yeko yeko serê wan dixwe. Geliyê Bilîsê ji berê ve riya karwana ye. Hin rêbir pêşiya karwana dibirin û dişêlînin. Derbarê Dêwaz de şîket çêdibin. Lê Dêwaz bi xwe naşêlîne, nahêle kes wan karwana bişêlîne û kes neheqiyê feqîr û fiqaran bike. Ji ber ku bi serî rakirina Dêwaz re êdî gelî ewle ye, Osmanî jî pir ser Dêwaz de nayê. Ji wê şûndatir navê Dêwaz seranserê welat belav dibe, ew qaçax û fîrar xwe wî digirin tênê û der û dora wî cerdek ava dibe. Xwîşkeke dêwaz êdî ji berî ku qelandinê ye an jî dema ku qelandinê ye pir nayê zanîn, bi Pûrtoyê Elîkî re zewicîbûye. Ji Pûrto xwarziyekî dêwaz jî heye, Elî, Eliyê Pûrto. Elî xortekî panzdeh şanzdeh salî ye, dêwaz serê Pûrtoyê zavê xwe jî dixwe. Elî Delîdîno ye. Mezinê malbatê hişê Elî tijî dikin û wî dixwazin bişînin ser xalê. Jê re dibêjin here tevî cerda dêwazê xalê xwe bive, dema dikî firsendê lêxe wî bikuje, tu yê hem tola bavê xwe hildî. Hem jî ev ê te re bibe nav. Elî bi biryara yê here. Dema seyrana dê dibîhê lawa dike. Naxwaze kurê wê here ser birayê wê şer. Lawa dike. Lê Elî gurra diya xwe nake, diçe. Diçe cem xalê xwe dêwaz bi cerda xwe ye, xwe dide nasîn, xal jî dibêje temam. Elî xwedî derdikeve. Dema ku êdî xwarziyê xwe ewle ye, ji wî bawer dike, tevî xwe digerîne. Rojekê geliyê Bilîsê de dêwaz dixwaze xwe bişo, cilûbergê xwe dixe, şûrê xwe jî datîne. Dikeve avê. Eliyê Pûrto, Eliyê xarzê wî diçe şûrê xalê xwe hildide, dajo ser xalê xwe. Dema dêwaz pê dihise, wek qulingê meha Nîsanê ser de diqîre. Taqetê çokê Elî tên birandin û bizirê wî diqete. Dêwaz berî xarzê xwe dide, Elîkî xwe digihîne mal, can dide. Berxê min ji te re negot neçe pêşa dawazê Pirbûz kafirê dîn betale hay. Lewa dawazê Pirbûz kafirê dîn betale mêrekî zarî zurbe ye. Ji xwe re şûrekê saz kiriye li kamaxa Bilîsê hejdekî salan e. Lewa qesasê serê mêrê kurmanca Elî lao. Elî digot lê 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 dayê rebenê dewazê pirbûz kafirê dî betal. Ji koka dara mezî de ketiye bi sêdegan me kire gazî. Nawele çar gurçikê min hebe gurkekê nawa dilê min qetiyaye halê min biye halê sîrê rewanê gurê serê çaye ho ay de ho Elî la o Elî ko lo lawa de rabe berxê mezê kincê Elîkê xwe dixime bajarê ez zulmê.